ber çavan tu xewna şevan Qet neçû li ber çavan yar. Tu rindika li ber çavan geriyam pir cara Benda te mam wek cara. Tu mîna xanima, ax tu mîna xanima Delala dilê min e yar. Tu mîna xanima, ez bûm weke zalima Beze bike gazina. Şipkim bê te, dunya li min bû xem li ser bejna te. Ez evîndarî li xemla te, êdî bes e lê xanê yar. Bêje çipkim bê te, dunya li min bû xem li ser bejna te. Ez evîndarî li xemla te, êdî bes e lê xanê yar. Lê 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 xanê, lê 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 canê, lê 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 xanê, êdî bes e lê xanê yar. Guhdarên delal îro di bernama xwe de em ê hevpeyvînekê digel dengbêjê ciwan û jêhatî Sêvdînê Xalid car din pêşkêşî guhdariya we bikin. Bernama han berî du salan hatibû amadekirin û weşandin. Sêvdînê Xalid dengbêjê ciwan xweyî deng û awazekî zelal û xweş e. Çendek pêş de albûma wî bi navê Em Pev re bi 12 kilama pêkhatî ronayî dît. Hunermendê hêja rûniştvanê paytextê Gurcistanê bajarê Tbîlîsî ye. Nava çend sala de bi saya hunerê xwe yê stranbêjiyê evî begemiya mezin ya bi hezara temaşevana dest danî. Wê demê Hozan Sêvdîn karê amadekirina albûma nû ya kilamê xwe dike. Di nava kilamê albûma nû de kilameke bi navê Pevra cara yekemîn sala par li bajarê Amedê ser cejna Newrozê hate weşandin. Gotin û miqamê kilamê bi xwe Sêvdînê Xalid sêvirandiye. Li destpêka kilama xwe de dibêje, Gelê Kurd, ev stran rewşa Kurda ya niha tîne ziman, şerê birakujiyê tîne ziman, dîroka Kurda tîne ziman û wisa jî bang li hemû Kurdan dike ku bi hev re bibin yek û bêjin êdî bes e zilimkara re. Em Sêvdînê Xalid re xweşbextî û serkeftinê dixwazin. Baweriya min heye guhdarên delal, deng û hunerê dengbêjê ciwan xweyê kiryameta mezin Sêvdînê Xalid wê bala we bikişîne. Kerem kin guhdariya hevpeyvîna me bikin. Radyoguhdarê Têja heftiya berî albûmeke nû ya dengbêjê cehal hunermendê xwe fireset û kirametekî mezin Sêvdînê Xalid ronayî dît. Ji bo wê yekê me Sêvdînê Xalid teklîfî redaksiyê kir. Sêvdînê Xalid re hûn zû da nasin, mecala we hebû çend cara we stranê wî bihîstiye. Kerema xwe Sêvdîn dereqa kar û jiyana xwe radyoguhdarên me re bêje. Ez hemû radyoguhdarên silav dikim. Ez Sêvdîn, Sêvdînê Xalid li gundê Qundesazê hatime dinyayê. Sala 1983 me ez. Dibistan min li vê derê xilas kiriye li gundê Qundexsazê Ermenistanê. Piştî dibistanê ez hatime li Gurcistanê paytexta Gurcistanê Tilvîsê û li vir niha jiyan dikim. Tu zevicî? Belê ez zevicî me, zarokê min hela tune ne. Du birayê min hene, dayika min û bavê min jî çûye rehma Xwedayê. Hûn zû de hatine bajarê Tbîlîsê? Miqdara deh 12 salan e. Lê kengê te dest bi stranê kir Sêvdîn? Stran di zarokatiya xwe de ez distirêm heta niha di wî wextî de ez nediçûm dibistanê jî. Her tim têkiliyê min yên tevî hunermendan hebûye. Ji bo muzîkê ez gelekî xebitîme li ser xwe û zarokatiya xwe de yanî heta niha ez distirêm. Xwendina te yê muzîkiyê heye? Xwendina min a muzîkê ya bilind tune ye delebextra lê ez li dibistanê de dema diçûme dibistanê li vê derê. Dibistana muzîkê yerê? Dibistana muzîkê hîn bûme. Ser fortepiyano û ser sazê jî ez hîn bûme. Te kengê bi wawayê profesyonalî yê dest stranê kir? Sal 1998an, 99an de ez cara yekemîn derketime ser sahnê. Helbet pêşiya wan sala jî min bi awayekî profesyonel nêzîkî muzîkê dikir. Tu derketî ser bêmê yan te daweta de dest bi stranê kir? Yanî ez bawer nakim ku hunermendek bêje ez neçûme ser daweta. Yanî gişka ji ser dawetan jî strane, ser kêfa jî, ser roja bûyîna jî. Helbet min ser daweta jî straye ne wek sazbend, wek sazbendê daweta. Na wek mêvan ez çûme. Niha jî ez diçim li ser daweta jî bo min ne problem e, dawetên bi awayekî. Te çawa got tembûrê bi kar tînî erê kê bû dersdarê te? Di destpêkê de kes tune bû, tembûr ez bi xwe hîn bûme her tiştî. Lê paşê jî helbet ça hemû hunermend her tiştî ji hunermendan dipirsin yan ji tembûrwana dipirsin. Sazbendê te yê lopî hezkirî kî ye? Yê cimatiyê, yê folklorê? Di zarokatiya min de sazbendê lapê hezkirî ew helbet hunermendê mezin Şivan Perwer bûye. Lê niha jî wek em dibînin hunermendên me, hunermendên Kurda rastî jî paweyekî profesyonel û zaf pêşketî ne. Mesela Ciwan Haco, Hesen Şerîf, hunermend Kawa, hunermend Diyar, ewna huner Xêro Abbas. Hunermendên Kurda bi şikaraya Xwedê gelek yê baş hene niha. Kê te re gotin û miqama dinivîse? Gotin û miqam tu kes ji min re nanivîse, çend stranên min min bi xwe muzîk jî û gotinên wan jî nivîsî. Lê klamê yê cimatiyê tu distirê wan? Klamê cimatiyê jî em distirên lê bi awayekî nûjen em rengekî din dine wan Bi awayê teze distirên erê? Bi awayê teze rengek din dine strana sa Sivdîn xîncî stranbêjiyê çi va mijûlî tu? Xêncî stranbêjiyê ez tu tiştî ve mijûl nînim ji ber ku bona stranbêjtiyê û wade jî kêm e yanî tu bixwazibî jî nikarî tiştek ve mijûl. Tu li kî derê derketî ber bi temaşevana tu li ku strayî tu çûyî gastrola? Çend sal pêş de du sê sal pêş de koma stranê û reqasê Tîtal çêbûbû Tbîlîsî bajarê Tbîlîsî sponsorê we bûn bav û kur. Nodarê û Tîtalê pîvazî. Çi qewimî ev koma stran û reqasê çi re hev bela bû? Sebeb ev bû problemê fînansê bû. Lê piştî belavkirina koma Tîtal me qirar da wekî em zarokan komî ser hev bikin û zaroka hînî reqasên kurdî kurmancî bikin. Ev tu jî pêk nehat. Sebeb dîsa fînans bû û sponsor bû. Demek were lazim in sponsor. Sponsor ji me re lazim in û ne tenê ji me re jî ji ber ku em wek dibînin cihalên kurdan milet Hunurê wan heye. Hunurê wan heye gelekî dengê wan xweş hene gelekî ser her tiştî dikarin bikin lê sponsorên wan tune ne lê kes wan nabe xwedî. Sponsor eger hebin miletê kurd pêş de biçe. Çimku ev miqdarê çend meha bû grûpa Tîtal hebû. Te rewşa muzîka kurdî ya îroyîn çawa dibînî? Rewşa muzîka kurdî ya îroyîn rastî jî muzîka kurdî gelek pêşketî ye. Li Tirkiyeyê jî, li Ewropayê jî, li Kofkazyayê jî. Kofkazya heqasna çiqas li Tirkiyeyê û Ewropayê pir pêşketî ye lê bi yalîkî din wa jî xirabûye. Muzîka kurdî hatiye helandin. Em îro li Tilvîsê Kurdistanê dibînin li ser daweta be yan jî konsera be muzîkên kurdî bi awayekî erebesk dibêjin zanî. Erebesk yanî ne ya kurdî, stîlên erebî. Hinek jî ji xwe re muzîkên azeriya, ermeniya hildidin û gotinên kurdî. Kurdî dikin problemek zaf mezin e. Sazbendên me li vir 5% bizanbe folklora xwe. Zanî çi Sêvdîn, Beyê hilweşandina dewleta Şêvrê hûn zanin Gurcistan ev navenda kultura gelên me bû. Li vir gelek sazbend hebûn, dengbêj hebûn, stranbêj hebûn lê telebext re koç kirin, ji Gurcistanê derketin çûn îro dengbêjên me, stranbêjên me li Moskovê ne, li Rûsyayê ne, li Ewropayê derdikevin ser dikê. Li Gurcistanê ez bêjim kes nemaye kîsa profesyonal û ez ev pir şa me ku profesyonalê mînanî te îro tu hazir î gava ku sponsorek hebe alîkarî bide te, tu jî kultura me, çanda me pêş xî. Rast e, rast e. Têkilî te sazbendên me hîn re hene? Têkiliyên min gelek hunermenda re hene. Zanî her hunermendek jî alîkariyê dixwaze. Hemû hunermend çiqas serbixwe be, çiqas dewlemend be, hemû hunermend jî sponsor dixwazin, hemû hunermend jî alîkariyê dixwazin. Ji ber ku em bê welat in, bê erd in, tu kes tune xwe me bike xwedî. Kê hejî miletê xwe dike, kê hejî kultura miletê xwe dike, çiqa qeweta wan diçe gerek alîkariyê bidine cihalê mîna Sêvdîn, alîkariyê fînansiyê bidine wan. Boyê navê wan jî baş e û boyê miletê me jî baş e. Rast e? Rast e, rast e. Digel kîjan dengbêjî tu dixwazî bistirî Sêvdîn? Heger ez tiştekî sa bifikirim sana ev dengbêj dengbêjekî mezin e, sana ev dengbêj rastî jî bi dengekî xweş e, profesyonel. Ev dengbêj mesela şivan e min tev şivan jî strayê. Ez zanim tu du sê sal pêş de gava mamosta şivan hatibû li vir, tu rastî wî hatiye erê tereqa rasthatina xwe tevî şivan keremê xwe radyo gudarê me re bêje. Sal 2008 bû şivan hate li Televîzyona Kurdistanê. Mecal çêbû me hevdîtin çêkir tevê hev du. Evî stranê te bihîstin? Evî stranê min jî bihîst. Me tevê hev du dixwast konserek çêbikin li Televîzyê ji ber ku şivan bi xwe got ku Min li Ermenistanê Tilvîsê ku min her derî daye konser li dinyayê. Tenê Gurcistan û Ermenistanê min nedaye konser. Îja me qirar da ku em konserek çêbikin li vir li Tilvîsê paşê herin Ermenistanê. Her tiştê me hazir bû. Repertuarê me hazir bûn, stranê me hazir bûn. Grûpa Koma Tîtal jî vê demê hebû, ev jî hazir bû. Ev jî dîsa sebeb sponsor bû. Tu diçî gastrola? Gastrola Ermenistanê, Moskowayê. Sêvdîn duyê te tevî dengbêjê mayîn heye? Duyê tevî dengbêjê mayîn Dato Porçxîzê me stranek çêkir. Ev kilam ketiye vê albûmê? Ev kilam vê albûmê de tune ye Tele Bextacî. Çimku me ev stran çêkir boy klîpê. Tu naxwazî konserta xwe yê solo çêkî paşerojê de? Paşerojê de em gelek tişt dixwazin bikin. Em gerek fînans hebin tune bin em gerek konsera solo çêbikin. Xiyala te yê lapî mezin çi ye Sêvdîn? Xwestina lapî mezin hilbet ev azadbûna miletê min e, azadbûna hemû kurdan e, azadbûna welat e, wisa jî azadbûna milet e. Ê yê din jî xwestin zaf in. Sêvdîn em dizanin ku albûma te nû derketiye. Kerema xwe dereqa albûma xwe çend stran tê da te nivîsarê, çend stranê te tê danin yê teze û li kî derê te nivîsiye ev albûm û. Albûm ev çend roj e derket bi navê Hevra. Li vê albûmê de 11 stran cî digirin. Ji wan stranan çar stran gotin û muzîk ê min in, çar jî gelerî ne ê cimetiyê. Du stran sê stran jî ê Şivan Perwer in. Niha albûm derketiye li Kom Muzîkê, Stûdya Kurdan li Stenbolê çêbûye. Çend roj e me hela nestandiye jî. Hêvîdar im ku zûtirekê gelê me li Tilvîsê jî, Ermenistanê jî, Rûsya jî, li Tirkiyeyê û Ewropayê ev hemikê wê hebe. Bi fikra te albûmeke baş derket? Zanî her hunermend kêmasiyê xwe dibîne. Dibe kesek din kêmasiyê te nebîne lê tu bi xwe kêmasiyê xwe dibînî. Lê li vê albûmê de stranên ney dengbêjiyê jî hene, ê folklora kurdî jî hene. Kurdî bi awayekî nûjen jî hene. Wisa jî stranên min hene. Bi navê radyoguhdarên me te re em açiqiyê efrandariyê mezin dixwazin. Saet û qewat bî. Ji bo na hevpeyvîna gelekî spas û ez dixwazim te re wekî Xwedê bike sponsorekî baş xwe re bibînî û tu bi hundirê xwe wa radyoguhdarên me, temaşewanê me kêfxweş kî. Ez ji we re spas dikim, serkeftinê dixwazim. Ez gelekî kêfxweş bûm ku me vir hevpeyvîn çêkir ji bo milet. Dîsa jî hemû miletê me silav dikim û serkeftin ji bo ye. Spas. Gudarê Delal, em ê niha çend stranê ji albûma nû ya dengbêj Sêvdînê Xalid pêşkêşî we bikin. Bes e zulma hezar salan li ser Kurda we dibarand. Pêşengê gelê Kurdan bi sêdar û bi zindan. Ma ne bes e xûnxwarno hewqas sal em bindest man. Me soz daye Kurdistan em ê rizgar bikin ji bin destan. Çima maye li bin destan welatê me Kurdistan. Dîsa girtin kirin hebsan serokê gelê Kurdan. Hewxistin yekîtiya wan bin desman hezar salan. Bes êdî zor distî nabe azadî welat rizgar kir. Hev re hûn bêjin hawar, hawar. Hawar û gaziya we hev re bibin yek. Bi hev re hûn bêjin hawar, hawar. Hawar û gaziya we bêdî bes e. Bi hev re bikin serhildan wek gerîlayê dêra çiyan. Hev re, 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 hev re. Azad kin Kurd û Kurdistan, azad kin Serok Ocalan. Hev re, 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 hev re. Me Kurdistan. Dîsa girtin kirin hepsan Serokê gelê Kurdan. Ew xistin yekitiya wan Bin desman hezar salan. Bes êdî zor destî nabe azadî Welat rizgar Hewre hûn bêjin hawar, hawar. Hawar û gaziya me Hebra bibin Hewre hûn bêjin hawar, hawar. Hawar û gaziya me Êdî bes e. Bi hebra bikin serhildan Wek gerîlayê di nav çiyan. Hebra, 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 hebra. Azad kin Kurd û Kurdistan, azad kin Serok Ocalan. Hebra, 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 hebra. Hebra rabin hey, hebra bêjin hey, bin destî nebe, êdî bes e. Hebra, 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 hebra. Hebra rabin hey, hebra bêjin hey, bin destî nebe, êdî bes e. Hebra, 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 hebra. Gelê Kurd hezara rabûn li ser piyan, daxwaziya wan azadî ye. Diqirînî bi gazê bi hawara me ye. Em dibin êdî bes Bi hebra bikin serhildan, wek gerîlayê di nav çiyan. Hebra, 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 rabin, hebra, rabin. Azad kin Kurd û Kurdistan, azad kin Serok Ocalan. Hebra, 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 rabin, hebra, rabin. Hebra rabin hey, hebra bêjin hey, bin destî nebe, êdî bes e. Hebra, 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 rabin, hebra, rabin. Hebra rabin hey, hebra bêjin hey, bin destî nebe, êdî bes e. Hebra, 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 rabin, hebra, rabin, rabin. Dengxweşê hêja sal 1999 de jiyana xwe ji dest da. Lê dilê wî jî wek dilekî germ di hêvî û bendeweriya welatekî azad bû. Sîpanê xelatê ji bo bîranîna şehîdê nemir Serhed ez ê ji we re bixwînim. Kî here axa detwanê, wê bibîne çiyayê Sîpanê. Ciwarê çiya bend û xecê, xeml û rewşa Kurdistanê. Kî here axa detwanê, wê bibîne çiyayê Sîpanê. Ciwarê çiya bend û xecê, xeml û rewşa Kurdistanê. Sîpan, Sîpan xelatê, bilind bûn çi xwestetê, gulê te gulê cenetê, awa te awa kudretê. Sîpan, Sîpan xelatê, bilind bûn çi xwestetê, gulê te gulê cenetê, awa te awa kudretê. Ekul û xem perdîtiye, zulm û zorê bi gurbetiye, xwezgirî baş te girtine. Ji birîna birîndarê mala bavê min re çêkî Ji dûvê eynikê ji donê zeytê ji koka darê ji dara mazî Wê esmerê bînî şîrê te rê bazî Wesmerê bînî şîrê te rê bazî Wemê pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê dinê ji bo xatirê birîndara zêrêstiyê wan pîrekan. Hekîm heger tê birîndarê mala bavê min saxkî tê bi zêrê zêrê me qayl bû qayl bû qayl bû wezê pêşkêşî hekîmê xwe kim rûkê henarî gerdena nazî wî da evdalim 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 nemînim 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 nemînim. Wer hekîm û birîndarê mala bavê min xedarê nêşî. Were bi hekîma Hekîm qurbatê qutiya melhemê ji viyalî bînî viyalî Wî de heye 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 bînî viyalî Tê dibinî birîndarê mala bavê min ser birîna xwe de Kurd nalî Detiyê çêkî melhemekê ji dilê evîndara ji tofê biyê ji koka dara dar kederê wê esmerê bînî şîrê te rê barî Wesmerê bînî şîrê te rê barî Wemê pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê dinê ji bo xatirê birîndara zêrêstiyê wan pîrekan. Hekîm heger tê birîndarê mala bavê min saxkî tê bi zêrêstiyê me razî bû razî bû razî nebû wezê pêşkêşî hekîmê xwe kim cotê ser memikê qerxa jî 14 salî Wî da evdalim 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 nemînim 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 Wer hekîm û birîndarê mala bavê min xedarê nêşî. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Bername Bêlas Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.